Ji nûçeya herî germ temaşevanên hêja dest bi bultenê dikim, Asayîşa Rêveberiya Xweser li Helebê ragihand ku rêbendeke seytereyeke hevbeş ya di navbera wan û hêzên emnî yên hikûmeta Sûriyê de li taxa Benî Zêd rastî êrişeke grûpeke çekdar hatiye. Asayîşê daxuyaniyek belav kir, got êriş ji aliyê wê grûpê ve pêk hatiye, ew grûp jî ser bi Wezareta Berevaniya Sûriyê ve ye. Di êrişê de du endamên asayîşê birîndar bûne. Hesedê jî daxuyaniyek belav kir, got ew êriş nîşan dide ku hikûmeta Şamê nikare grûpên çekdar kontrol bike. Vîdeoyek belav bûye, hûn ê niha li ser ekranên Rûdawê bibînin, çekdarek dema ku êriş dike dibêje em rêbendeke Kurdan, seytereyeke Kurdan gulebaran dikin. ترى بضرب على الحاجز كردي الله اكبر. و dîmen dîtin ji Helebê Mihemed Emîn Elî ku rêveberê pêwendiyên Mesedê Meclisa Sûriya Demokratîk bi rêya telefonê li gel min e kek Mihemed bi xêr hatî. Rewşa dawiyê ya wê wî şerî çi ye? Şer hîn berdewam dike yan na? Û şer li ku derê hebû? Şev baş ji bo we û ji bo hemî temaşanên we. Yanî bi rastî jî bekîn wek hanî ziman di saet 4:30 de êrîş li ser nixtakê Hacizkê bi her beş bi hev re hêza hundirî û hêza emnil am bi hev re û bekî niha herî dawî vîdeoyê niha jî we bela kiriye û xelkê jî dî yanî her kes jî dî yanî çawa bi xwe tînin ziman dibê em davên seytarakê kurdî. Ev ne carê silef e, ev tedî destpêkê di şeşê oktober de tima bi vê awayî tê meşandin. Lê bi rastî ji demê gavên hatin avêtin, gavên ji bo yanê çareserîkê ji bo yanê em vê gelî biparêzin. Di hundirî Şêx Mesûd Eşîfa nîzkê nîv milyon însan di vir de, 500,000 zêde însan di vir de ciyan dike. Bi hemî pêkhatên xwe. Erê piraniya wan kurd in. 75% zêde kurd in. Lê di vê haletê de her kes yanî însanê kedkar di vir de jiyan dikin. Yanî ev êrîşa tê çi wateyê? Yanî wateyekê niha heta a vê deqê vê kêlî hîne em bi zimanê erebî dibînin bi şeklekî muteqate yanî wek bin qut bi qut berdewam e ev êrîş. Li ku derê kek Mihemed êrîş berdewam e? Li ku derê ye êrîş? Eje û şer. Na ev hemî hemî derdorên Şêx Mesûd Eşrefî û Benî Zêd ve. Yani ev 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 komên demê ev komên destpêkê Kî ne evane yên ku êriş dikin? Navekî wan heye kek Mihemed? Yani her kes wan zanin kî ne, her kes zanin ev vanê bi nav bin sîwanê Wizareta Paristinê dane bi nav bi şikilî êdî ne telîmet û ne gudarî kesî dikin. Ev hêza jî tên naskirin di taybet jî ê li li milê wek dibên Bakurê Helebê Tên naskirin dê divê xwe bi cih dikin wek bi navê Emşetin, Hemzetin, Hêza Helbeş bi vê navina tên naskirin evina. Yanê na mesela heta endamên Emn el Am jî ew li ser niqteyê bi Emn Daxiliyê re bi asayîşê bi hev re bûn. Lê ev êrîşa hertim Meclisa Giştî di Hindirî Şêx Mesûd Eşrefiyê hertim hêza Hindirî di Hindirî Şêx Mesûd Eşrefiyê de hertim daxuyan xwe digotin ev istifzazetên ev niqteyê xwe bi cih dikin ev derdorê Her tim xwe wisa bi cih dikin, nêlin mewad wek dibin tiştê sereke têkevin dûrî Şêx Mesûd Eşrefî di vê zivistanê de em niha ketin çele ne mazût ne tiştê sereke nêlin derbas bê ev dikeve xizmetê kê? Ev niha jî ev hîro jî ev hîro ev tesîdê niha çê bûye gerek ev bersîv ji Şamê were arta gerek Şam bersîvê bidê ev kî ne û çima û ji bo çi demê medemî dandin û standin heye. Medemê wek dibin peymanên resmî û her kes tê de li ser hazir bûye di vê peymana de çi dehî azarê dibe çi yekî nîsanê dibe bes xuya ye dixwazin rewşa Sûriyê giştî û taybet Helebê jî ber tevevîkî mezin bibin. Ev heta niha jî bi wek dibin bi qut bi qut şer heye. Birîndar birîndar qurbanî hene birîndar hene yan jî kesekî ku koçberî heye mesela. Du endam in. Derveyî du endam asayîşê. Aha. Dil bixwîn derveyî derveyî du endam asayîşê bav û kurê xwe jî birîndar in. Ew jî niha zarokekî biçûk 9 salî jî navê wî Ehmed Ebdurehman Sîdo ew jî wek vê xorşînekî eşwayî li zarok wê zarokê jî ketiye ji komên ji milê vê çetenê davên. Yani bi şeklekî eşwaî dabên. Niha di vê kêlekîna de bi şeklekî a niha di vê deqê de jî dêsa deng heye. Davên dixwazin koçberî milet koçberî di hundir de ye. Di hundirî malên xwe de ne tewcîhetên asayîşê hêzan derî daxuyaniya wan her kes miletên me hêja di mala xwe de bînin di cihê hewş yanê di mal de bin liv û tevger zêde çi nebî ji ber asayîşê hêza hundirî û hemî zarokên Şêx Mesûd Eşrefî biçûk û mezin arkayî xwe yî netewî arkayî xwe yî însanetî dikin ji bo paristinê nirxên xwe rûmeta xwe her kes dike. Bo wê jî Kerem ke. Heta niha jî heta niha jî bi vê şeklî tê meşandin. Bi vê awayî tê meşandin û gel jî bi rastî jî hîro li pişta zarokê xwe ne. Ji ber ê paristina vê Şêx Mesûd dikê zarokên Şêx Mesûd Eşrefiyê ne bi hemî pêkhatên xwe. Yani her kes vê zanê. Bes lê xuya ye dixwazin işte yani îradayê vê gelî bi vê bi vê şeklî bi vê awayî ez dibêm ne di xizmetê Sûriyê de û ne di xizmetê kesî de ye. Ji bo wê jî berpirsyartî her kes radike li hember niha rewşê niha tên meşandin. Her kes gerek berpirsyartiya xwe hem exlaqî hem siyasî hemî milê wê de berpirsyartiya xwe rakin li hember vê rewşa niha xwedî derkevin û êdî yani çareserîkî ya jî yani gelê di vir de gelekî kedkar e roja nerê ser karê xwe roja din Bekîn yani bi zehmetî bes lê gelekî di rûmeta xwe de zengîn e. Ya kes nikare rûmeta vê gelî hemû hesan jê rakî derbas. Hejmara wan grûpan gelek e kak Mihemed. Yani grûp grûp mezin in hejmara wan zêde ye ew grûpên ku êriş dikin. Mamoste mewdû ne hejmar e. Mewdû îro çek wextê dest dest di kesên em bibin belkî nasnameyê Sûrî beriyê wî de lê ecendetê ne Sûrî bi kar tîne. Wextê vê çeka dest da bê û şeklekî eşwaî bavê an tam bavê vê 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 temîz navberê zarok û jin û kalimêr û biçûk û mezin ev ev dibê ne dibê jimar dibê yanî xetarîkî bi rastî jî ji bo her kesekî yanî taybet jî dindirî Şêx Mesûd Eşrefî niha tu vê hêvarê vê çelê yanî vê zivistanê dinya sermayê tu berê mazûtê derbas nakê tu her tişkî qedexe dikî yanî çima tu dixwazî vê çi bikî yanî hedef jê çi ye a tu dixwazî vê gelî rûmeta vê gelê ew bikî wela zehmet e her kes vê zanê dîroka Şêx Mesûd Eşrefî ye berçav û vê zanin ev ne slogan in û ev jî ne daxuyanî ev heqîqetek li ser erdê ye. Însan bi rûmeta xwe ye, mirin carek e. Ya em ê wek bin bi kerameta xwe. Yani ev jî gerek hinkî hinkî gerek her kes wê rolê bilîzê. Yani ne di xizmetî kesê, ne di xizmetî Heleb de ye, ne di xizmetî Sûriyê de ye, ne di xizmetî keskî de ye. Bilaks temamî yani tevevî dike em dixwazin Sûriyekî bi hev re birêva bibin, Sûriyekî helbeş bê em hev tim bi navê Sûrî ban dikin wek hena van dike guhê van di vira derbas bê di vira dertê. Zor zor spas Mihemed Emîn Elîko rêveberê pêwendiyên Mesedê ji Helebê. Di derbarê vê bûyerê de Wezareta Navxwe ya Sûriyê daxuyaniyek belav kir got hêzên Sûriya Demokratîk êriş kiriye, êrişî hêzên emnî kirine û di encamê wê êrişê de du çekdarên wan birîndar bûne. Saziya Tenduristiya Şêx Meqsûd jî ragihand ku çar birîndarên sivîl gihîştine nexweşxaneyê. Ji Şêx Meqsûd Dilpak Hesen çalakvanekî Kurd e li gel min e Dilpak bi xêr hatî. Behsa Şêx Meqsûd dikin şerê ku çêbûye çiqas dûrî Şêx Meqsûd e û koçberî çêbûye yan na ji Şêx Meqsûd? Îvar baş kak Dilbixûn û wala rewşê Şêx Meqsûd û Eşrafiyê dîsa çetên çetên Emşat û Hemze dîsa êrîşê taxê Şêx Meqsûd û Eşrafiyê kirin. Teqrîben saet çar çara çar nîva hücum duwarê hazik muşterek kirin ê Emn Am û ê Eseyşê li duwarê Şîhan du kes ji endamê Eseyşê hatin birîn kirin. Xelk ji mal derdikeve yanî çûn û hatina di nava bajêr de normal e li Şêx Meqsûd? Na nika xelk gî di malê xwe de ne kes dernakeve gî bes ew bes eseyşê ê taxa Eşrefî û Şêx Mesûd. Baş e çiqas dûr e ev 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 grûpên ku çek êriş kirine ev çekdarên ku êriş kirine çiqas dûrî Şêx Meqsûd in? Wala keko nîzîkê Şêx Mesûd wek neqlê çûnî berî vê du meha. Dîsa nîzîkê Eşrefiyê mobînê mobînê Ewarid û Cezîrê û Eşrefiyê. Niha di deqeya ku tu li gel min diaxifî li cihê ku tu lî şer heye, êriş hene? Şer heye, dengê bomba tê, dengê medfeiyê tê, dengê rojmê sawarîxo tê. Ev Emşat û Hemzat in te got, ev ê ku êriş dikin? Erê Emşat, Emşat û Hemzat êriş dikin. Hevû ev mesela gî dîso dest pê kirin Tirk wextê dî nêzîkbûnek mobênê hikûmetê hikûmetê awê heye ê Sûriyê û Qesedê. Tirk hîro hatin Şamê de wextê bê îaz dan dan çetê xwe manê bilivin manê vê vê îtîfaqiyê xera bikin. Belê hêvî dikim selametî be gelekî spas û ji xelkê Şêx Meqsûd û Eşrefî re jî aramiyê dixwazim bi rastî selametî dixwazim. Zor zor spas Dilpak Hesen çalakvan ji Şêx Meqsûd.